دەم باش خوێندەکارنەوە چاوانە ئەس هێویمە گون گەلەکی باش بن ئەمێ ئیرۆ وانەیان خۆ ببن بەردەوام ژوانەیامەنی بەری ئانهارە مە پڕبوون لە جەم شیناتیەن بتۆڤ برن شیناتیەن ئێ بکولیر مە لەبەتا پڕبوونێ بێت مە پێناسا پڕبوونێ بێر مە قۆناغێن پڕبوونێ بر ئیرۆ ئەمێ بەردەوام بکەن ئەم مەگۆ پڕبوون چ بوو کە ئەم بینن بیراخۆە مەگۆ پڕبوون بوویەرا گۆ زندی بسایە وێنا زندیên weke xwe tînin holê û nifşên xwe jî diparêzin û ev pirbûn me got li cem zindiyan mîna cem şînatiyan li cem lawran li cem mirovan şînatiyên êb kulîlk êb tov xwe pir dike lebeta wê pirbûnê kulîlk bû me lebetên ê kulîlkê me birin lebetên nêr bûn lebetên mê bûn ê mêj çi pêk dihatê sergoga mê boriya mê û hêkdan ê nêr ji sergogên nêr û dûvik pêk dihatin toz bûn me got qonaxê pirbûnê diddo bûn toz bûn û bergirtin toz bûn me got toz bûn çi wateya tozbûnê ye dema got toza kulîlkê ji sergogê nêr bigihêjin sergogê mê ev tozbûn e tozbûn jî me got di awayê wê hene tozbûna di şêweyê wê hene tozbûna xweber û ya nexweber tozbûna xweber me got dema got lebetên nêr û mê di heman kulîlkê de bin ev tozbûna xweber e yan kulîlkê wa cuda bin ji hevdû lê di heman şînatî de bin ev ya xweber e ya nexweber kulîlkên mê û kulîlkên nêr ji hevdû cuda bin û her yek ji wan li ser şînatiyekê be ev ya nexweber in me got wextê got eva nexweber her kulîlkek li ser şînatiyekê be wî çawa tozbûn çê bibe tiştên ji war pêwîstin got tozbûnê çê bikin û ev tozbûna nexweber dibe sedemên wê hene em ê ana sedemê wêna nas bikin me got qonaxên pirbûnê pirbûn li cem şînatiyên bitov qonaxên pirbûnê me got di qonaxê wê hebûn tozbûn û bergirtin tozbûn me got di şêweyê wê hene xweber û nexweber xweber û nexweber xweber me got dema got di kulîlkê di lebetê nêr û mê hebin nexweber dema got ji hevdû cuda bin û her yek ji wan ser şînatiyekin ê nexweber sedema nûa tozbûna nexweber çê dibî sedema wê çi ye carna jên di heman kulîlkê de em jê dibêjin kulîlka tamiya lebetê nêr tê de hebin lebetê mê tê de hebin sergogên mê û sergogên nêr carna jê sergogên nêr digihêjin berî sergogê mê ji bo wilo dema ev aya tiştik pêwîst e gova ev sergog tozbûn divir di çênabû carna jê jî lebeta mê hêkdanka wêna digihêje berî sergogê nêr ev sedemek jê sedemek de jî carna jê her kulîlkek li ser şînatiyekê ye û carna jê jî got carna jê lebeta mê ji yê nêr dirêjtir be divir de ev dibin sedema tozbûna nexweber
û tozbûna nexweber jî divê pisaya tiştan çêbibe. Mîna çi awayê tozbûna nexweber ê got biriya wa tozbûn çêbibe, kêzik, biriyan kêzika ev tozbûn çêbibe, biriya hewayê û biriya mirovan. Biriya kêzikan werin em bi hevdûre li vê vîdyê temaşe bikin got em binerin bê çawa tozbûn biriya kêzikan çêdibe. Fermo. Wek got me dît, got biriya kêzikan çawa çêdibû, kulîlkên got biriya kêzikan tozbûnê pêk tînin, me dît bê çawa rengînin, bêhnê wa xweşin, balkişandinê bala kêzika dikşînin û mêşa hingîv ji xwe ew mêşa a serekeyê a got rolekê pir mezin dilîze di tozbûnê de. Tozbûn jî biriya hewayê çêdibe. Çawa biriya hewayê çêdibe, hin şînatîn hene, kulîlkê wan nerengînin, bêhn tune yelcem û evana biriya hewayê re tozbûna wan pêk tê. Mîna gennim, em bala xwe bidin kulîlkê wêna gişûlo bi hejmarê gelekin û bêrengin û tibêhn jî cem wan tune ye. Tozbûn biriya mirovan, biriya mirovan çêdibe, dema got mirov bixwaze bigihêje berhemên pir mezin ji şînatiyê bigirin, sûdê pir jê bigirin ji fêkiyan ji wan re, bi destê xwe tozbûnê çêdikin wek dara xurma. Dara xurma bi destê xwe dirin tozbûnê çêdikin, kulîlkê nêr jê dikin û dirin li ser kulîlka me diweşînin wê toza kulîlkê bi ser diweşînin û digirin ji bo got tozbûn çêbibe. Ev tozbûn bûn, me got çi wateya tozbûnê ye? Tozbûn wateya wê toza kulîlkê ji sergogê nêr dema got giya sergogê me ev tozbûn e. Me got tozbûna xweber hey û a nexweber hey. A nexweber çima a nexweber çêdibe? Ji ber ku me got yan lebeta nêr lê ser şînatîkê bû lebeta me ser şînatiyeke dibe, yan lebetê nêr berî êmê digihêjin, ya lebeta me ji yê nêr dirêjtir be. Me got pisaya çi çêdibe? Pisaya pisaya kêzikan, pisaya hewayê û pisaya mirovan. Em gihan qonaxa din ji pirbûnê bergirtin. Bergirtin, evaya jî carna jê em got tozbûn çênebe bergirtin çênabe. Bercê sereke nû bergirtin çêbibe, toza kulîlkê bigihêje ser sergoga me û divir de jî divê sergoga divê lebeta me gihaştîbe. û werin em bi hevdûre binerin bê çawa bergirtin çêbibe bi vê vîdya hanê. De fermo. De xwendekarin piştî me li vîdyo temaşe kir, me dî bê çawa bergirtin çêdibe, embriyo hezmara wê kromozoma çi bû? Di 2N û ya endosperm 3N bû. Endosperm piştî ku ev hêkdan îca mezin dibe, pêş dikeve, ev hêkdan ji me re dibe fêkî û ew embriyo hadi bi tov û endosperm jî fêkiya ewa got em dixwin. Anha îca de werin em ê pirsa çareser bikin. Pirsê nirxandinê rûpela pêncî, pirsa yekê dibê têgihên li jêr rave bikin. Têgihên li jêr rave bikin, pirbûn, tozbûna xweber û tozbûna nexweber. Me got pirbûn çi ye? Pirbûn bûyera got zindî pê biriya wêna zindiyên weke xwe detînin holê û nifşên xwe diparêzin. Ev zindî pê radibe di pirbûnê de. Tozbûna xweber, tozbûna xweber çi ye? Me got tozbûn çi ye? Dema got toza kulîlkê ji sergoga nêr ya heman kulîlkê bigihêje ser sergoga me. Ev tozbûna xweber e. Tozbûna nexweber, toza kulîlkê ji kulîlkekê ber bi kulîlkekê ber bi sergoga me lê ji kulîlkekê din be. Lê ji heman cûrê bin. Her du tozbûn jî divê ji heman cûrê şînatî bin.
رولا کێزەکان دبوویەرە تۆزبوونا نەخوەبەردە بنویسن شخوا ئەم دەزانن مەگۆ دەماگۆ کێزک کولیلک گولێ وانی ڕەنگین و بێناوانی خۆش بالا کێزک و کێزکا دکشینن و مێشێن هەنگێڤ و پەرپەریکان و هەن ji firindeyan hin çûkin biçûk jî hene ew jî tozbûnê çêk dikin tozbûnê pêktînin ev jî got ne ji va be tozbûn çê nabet ne ê nexweber de ji ber ku ne di heman kulîlkê de yan jî dirêjbûna wa ne goncaw be yan jî yek jî berî yekê digihêje ev kêzik rola xwe di vî tiştê hade dilîze Pirsa siya xwendekarin û awayên pirbûnê binivîsîn û sedemê tozbûna nexweber diyar bikin. Awayên pirbûnê pirbûn bide awayayê zindî û nezayendî û sedema a nexweber çi bû sedemên wê ku kulîlka nêr lebeta nêr di kulîlkekê de be û yan lebeta mê jî di kulîlkekê de be lê ne di heman kulîlkê de be yan jî sergoga mê berî sergogê nêr bigihêjin yan sergogê nêr berî sergogê mê bigihêjin yan jî sergoga a mê ji yê nêr dirîjtir be ev sedema tozbûna nexweber hewl bidin ku kulîlkê xêz bikin û navê pêkhateyên wê li ser binivîsîn hewl bidin û ser lênûsa xwe kulîlkê xêz bikin û beşê wê na li ser binivîsînin xwendekar û vî awayî me waneya xwe bi dawî kir ez hêvî me bû we sûcê gir û ez we bibînim dixweşiyê